Helbesta Rî dibî bûst dijmin nabî dûst ji nivîsîna helbestvanê nemir Cegerxwîn. Dibî ku rî bibî bûst dijmin tu car nabî dûst. Sedsalî ser bidî pûst tim dil reş û bêbav e ew. Her çende pişt nerm e neyar gava te bigirî rengê mar. Carek li ser ser bê te xwar jehra reş û jehrav e ew. Diran ji hev bi dev kenî şêr bêjî berxê ez benî xap û fenê pîs û genî lê berx çi zanî rave ew. Êkê bî ev xweş reng welat ev gund û bajar û kelat ev Dicle û Zab û Ferat Qase tijî dirave ew. Kurdê kurê lûr û meda bigirî ji vir ta serheda tev mane bin dest û geda wek parsekê bê nave ew. Ev çerx û dûlabên dinê vê ger û çûn û hatinê bala xwe win çê nadinê. Geh şêvreş û geh tav e ew. Geh şêvreş û geh tav e ew.